Piştî civyanê wek hûn zanin roja 20 Tîrmehê sala 2015 de bi êrîşekî hovane bi têkiliyekî di orta rejîma AKP hikûmetê Tirkî û çeteyên Daeş çeteyekî xwe di nav kesên me yên komünîst sosyalîst ji Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê xwe dabûn hevdû ji bo xatirê ku herin Kobanê dîsa avakirina Kobanê û lîstokên zaroka dabûn hevdû bi rengekî sosyal bigihêjin Kobanê û bi zarokê Koban rê re bilîzin û dîsakê jiyanekî nû ji ware vekin. Hêzê terorê de ê çetê Daeşê û orta rejîmê AKP'ê de bi îtîfaqekî roja 15 mehê 15 Tîrmehê 2015 teqînekî ji aliyê çetakî di bajarê Sûrûcê de çêbû 33 kesên menî komünîst kesên menî sosyal şehîd ketine. Em îro jî wan hemî şehîda û hemî şehîdên tekoşîna azadî bi bîr tînin û ji bo vê yekê jî em ê ana deqekê rêzgirtin bo şehîdê xwe bisekinin. Jin wekû çawa 2015 de bi têkiliyekî bi îtîfaqekê di orta rejîmê Tirkiyê de û çeteyê Daeşê de ev komkujiya hanê pêk hatiye îro jî eynî mesela li aliyê mesela dagirkeriyê Efrînê dîsa îtîfaqê di orta çeta de û orta hikûmeta Tirkî de îtîfaq çêbûye û Efrîn dagir kirine lê em dîsa jî sozê xwe hember şehîdê xwe Pirsûsê şehîdê xwe Sûrûc em nû dikin em dubare dikin em dibêjin xewn û xeyalê van şehîda wê nêvcî nemînin em ê rêkê va şehîda bişopînin.